Slav roj baş, evar baş, hemî hevalara hevî derim herkes baş e. Em li vê derê kombûne dixwazim ji wara bültenek êvarê pêşkêş bikim me gelek nûçe berhevkirine. Di derbarê Rojava Bakurê Kurdistanê de, Başûrê Kurdistanê de, Rojavayê Kurdistanê hin tevgerên nû hene. Dewleta Tirkiye xwe amade dike êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike. Ji îmraliyê nûçeyekê nû heye dixwazim ji wara pêşkêş bikim. Wekî din ji şerê Ukrayna Rusya hin metirsî hene, gev tehdîtên nû hene, ka em binêrin cîhana me ber bi kê dirê ve diçe. Elbet hemî hem şerê Rusya Ukrayna hem jî şerê ku li rojeta nevîn pêk tê bandorekê ciddî li ser qedera Kurdan dike. Ji ber vê yekê mühîm e ku mirov hemiyan bişopîne, bide berhev, muqayese bike û jê encamekê derbixe ka çi li benda me Kurdan e. Medît hin îşaretên nû di derheqê meseleya hevdîtenê li îmraliyê de hene. Ev îşaret nîşanê me didin ku dewleta Tirkiye çewak hêvî dikir peyamên bi vî rengî ji îmraliyê negirtiye, berxwedaneke ciddî xuya dike. Peyamê ku dewleta Tirk li bendê bû ji îmraliyê nehatine, ji ber vê yekê qedexe ji nû ve danîne ser hevdîtinan bi qasî 6 meh tecît di nava tecîtê de yani cezayê dîsîplînê ew wisa pênasê dikin. Di cezayê dîsîplînê de ez bi xwe heqaret dibînim, heqaretek li milletê Kurd, li vîna Kurd dibînim. Ev karakterê dewleta Tirkiye tim wisa dike. Êwan temamî hincete bahaneye tiştekî li gor dilê wan nemeşe li gorî xwe tevdigerin. Dewlet wisa ye, dewleta Tirkiye ye, dewleta Tirkan e, eleqa wî pir bi Kurdan tune ye. İjar hevanno em derbasî bültenê bibin min gelek nûçe amade kirine bê ku wext wenda bikim dixwazim ji wara pêşkêş bikim. Ez peyamê we jî bihêlim paşê baştir e. Ez dibînim hemî heval li vê derê ne. Alî Herekül, Hevala Heyat, Demhat Atûk, Baz, Salih Filizcan, Zeynep Aktaş, Orhan, hemî hevalên ku ez dibînim, hevalê ku navê wan nikarim bixwînim. Hûn tev bi xêr hatin. Ji kerema xwe re heta dawiye bültenê li bendê bin. Ez dîsa ji vê derê ji wara spas bikim ji bo eleqeya we ya ji bo vê kanalê. Ev kanal ya me hemiyan e em bi hev re piştgirî bidin hevû de vê kanalê bi pêş bixin. Hevalên ku heta niha jî nebûne abone ji kerema xwe ji bîr nekin. Beleş e bibin abone ji bo ku em bikaribin hevaltiya xwe zêdetir bi pêş bixin. Hin rexne hene li kanala me dibêjin tevlîbûna hevalê jin kêm e. Rast e hem temaşevanê me kêm in di mesela temaşevanên jin de û hem jî mîvanê me kêm in rast e. Ez ê hol bidim di demên pêş me de hevalên me yên jin, şîroveger, rojnameger, hunermendên jin kî hebe em ê bikaribin tevlî bikin bo wan re guftûguyekê bidin dest pêkirin. Bi vî şeklî belkî kanala me bibe kanala jinan jî. Baş e? Em bi nûçeyekî baş, nûçeyekî xêrê dest bi bültena xwe bikin. Me ji Hozan Aydin agahiyekî girtiye. Ya rastî imkanê min çê nebû ez bi telefonê wî aciz bikim. Li nexweşxaneyê tedaviya wî dewam dike. Ji ber vê yekê min bi rêya X'ê jêra peyamek şandiye. Peyamek selametiyê derbas be û hêvîdarim di demekî kin de bigêje nava xizm û eqrebayê xwe, nava hevalê xwe were cemme, xebatê xwe êm li ciyê mayî bidomîne. Hêviya me ew e. Di demên pêş me de eger vegere malê ji nexweşxanê derkeve em li vê derê jî bikin mîvan. Hozan Aydin dostekî min e hêja ye. Yek ji dengbêjên mühîm ê herêma Serhedê ye. Niha biye perçeyekî girîng ê temamê Kurdistanê li her derê dengî wî tê hezkirin û tê godarîkirin. Em xwedî li Hozan Aydin derkevin baş dibe. İjar hevanna. Yani ji gelek deveran nûçe hene. Metirsiya jiyanî ya Hozan Aydin bi temamî derbas bû. Di 18 mijdarê de li paytexta Almanya Berlînê krîza dil derbas kiribû. Bawekî lezgên rakiribû nexweşxanê. Niha tu xeterî li ser jiyana wî nema. Hozan Aydin ji çavdêriya awerte hate derxistin. Dermankirina wî niha dewam dike. Li nexweşxaneyê Hozan Aydin peyamekî weşandibû. Gotibû ez spasî her kesî dikim ku peyamên şîfayê ji me re şandine.
bi taybetî spasiya hevalên xwe yên hunermend dikim. Digot peyama wî me di X'ê de parve kiriye. Eger vegere vê derê em dixwazin peyama wî zindî guderî bikin baştir e. Niha em derbasî Cizîrê bibin. Ez dilê we jî dixwînim. Dibînim ku hûn hemî jê re saxî selametî dixwazin. Bila hunermendê me sağ bin, selamet bin, mühîm e. İjar hevan no li Dêrsimê çalakiya şermezarkirinê heye. Ka ji min re bêjin tona deng baş e. Tona deng baş be em bidomînin. Canan bê hemdê me canan bê hemdê me ewsa problemên teknîkî çêbin eger dengê me tam neyêwe ji me re bibêjin. Ka du sê pêyan bişînin bêjin tona deng baş e em bidomînin hevan no. Eger deng xerab bû ji min re bêjin. Ez rica ji hemû hevalan dikim ku vê derê dema ku hûn peyam mesaj dişînin zêde dijûn, heqaret, küfür eger tune be baş e. Li cem me serhedê em dibêjin xeber eger xeberdan tune be di nava rêz hurmetê de em bikaribin hev û du godarî bikin li peyaman bixwînin baştir dibe. Baş e Salih Filizcan dibêje deng baş e. Zeki Gülce dibêje tamam. Heval dibêjin di deng de problem tune. Wê demê çalakiya li Dêrsimê çi ye? Hûn zanin cezayê girtîgehê hatibû birîn 6 sal û 3 meh li hev şaredarê Dêrsimê Cevdet Konak hatibû birîn li pêşiya şaredariyê bi daxuyaniyekî ev ceza hate protestokirin. Hevşaredarên Dêrsimê Birsen Orhan, Cevdet Konak, hevşaredara DP Songül Düzgün, endamên MYK'in DBP, Rêxistinên Dem Partiyê yên Dêrsimê Erzinganê Xarpêtê, Parlamentera Dem Partiya Dêrsimê Ayten Kord û PKT İttifaqa Dêrsimê gelek welatî hatin tevlî daxuyanî dibûn. Cezayê ku li hevşaredaran hatiye birîn şermezar kirin. Wekî din meseleya qayyum da berxwedana li Bakurê Kurdistanê berdewam e li hemberî ev sîstema qayyum ku hatiye tayinkirin li ser hersî bajarên Kurdan di serî de Batman, Mêrdîn, Xelfetî li wê derê jî ji bo ku ev sîstem bi temamî jihlê rabe li meclîsê jî hin li vû tevger hene. Neh partiyên li meclîsê bi daxwaza rakirina qanûna qayyum pêşniyaz qanûn amade kirin, pêşkêşî meclîsê kirin. Komên partiyên Wekhevî û Demokrasiya Gelan Dem Partiyê, Partiya Geliya Komarê CHP, Partiya İYİ Partî, Partiya Saadetê ji bo rakirina serarastkirina qanûna qayyum were betal kirin. Cuda cuda pêşniyaz qanûn dane serokatiya meclîsê. Partiya Deva jî di nava wan de ye. Partiya Yenîden Refahê, Partiya Tîpê, Partiya Kedê, Partiya Demokrat ew jî koma wan li meclîsê ye. Piştgirî dane pêşniyaz qanûna ku koma CHP amade kiriye. Bi vê yekê neh partiyên siyasî pêşniyaz qanûn dane ku ev meseleyê qayyum bi temamî jihlê rabe. Li gorî vê yekê qanûn ji nû ve werin serrastkirin. Di vê naberê de hevserokên giştiyên Dem Partiyê û serokê giştiyê Partiya Yenîden Refahê Fatih Erbakan hevdîtin pêkanîne daxuyaniya wan hate dayîn. Bawekî hevbeş derketin pêşberî çapemeniye daxuyanî dan. Hûn zanin hevserokên Dem Partî ev demekî di nava turekî hevdîtinan de ye. Di dorê de diçe serdana partiyên siyasî hevdîtinan pêktîne. Êdî ya baş ew e ev diyalog bila bidome sibê du eger pêvajiyekî aştiyê çêbe qet nebe diyaloga di navbera partiyên siyasî de wê baweyekî erênî bandor li meselê bike. Ew tiştekî baş e. Me ji we re gotibû hevserokên Dem Partiyê yên Esenyurtê hatin girtin. Na, me negotibû, ka ji we re bêjim. Niha Esenyurt yek ji wan navçeyên mezin ên Tirkiyeyê, navçeya herî mezin a Tirkiyeyê, bi qasî milyon û nîv nüfusa wî heye. Hema bigire nîvê nüfusê Kurdin. Piştgiriyekî pir mezin dan şaredarê ku ji CHP hatibû hilbijartin. İjar li wê navçê hevserokên Partiya Dem Partî hatibûn girtin. Niha di derbarê wan de biryara girtinê jî hate dayîn. Polîsên Dewleta Tirkiye 18 mijdarê avêtî bû ser avahiya Dem Partiyê yên Esenyurtê. Piştî lêgerinê hevserokên Dem Partiyê Rojda Yilmaz, Abdullah Arınan ji bo îfadeyê çibûn Müdîriyeta Polîsaniya Stenbolê û
eri. Her du hevserok li vir hatin binçavkirin, li malê wan lêgerîn hate kirin. Hevserokî ro piştî îfadeya li Müdüriyeta Polîsan Sewqê Adliyê ya Stenbolê ya Çalê yani hatin kirin. Dozgeriyê bi daxwaza girtinê her du hevserok Sewqê dadgehê kirin. Dadgehê jî bi îdaya propagandaya rêxistinê û endametiya rêxistinê her du hevserok girtin. Yani ev rezalet e hûn dibînin ku qanûnên dewleta Tirkiye li dijî hebûna Kurdan e. Her faaliyeta ku hûn ê bikin, her cara ku hûn mafê Kurdan bixwazin, pêşniyazekî bikin, ev dikeve çarçoveya propagandaya rêxistinê, yani weke faaliyetên dijqanûnî têne pênasêkirin û însan têne girtin. Ji ber vê yekê îro bi qasî 30,000 însan li zindanên Tirkiye girtîne. Ji hevserokên partiyên Kurdan bigire heta endamê wan, heta kesê ku eleqa wan bi siyasetê tunê jî tenê şik û şüphe heye ku Kurdeyetiyê diparêzin. İjar hevanno. Uğur Kaymaz tê bîra we. Uğur Kaymaz min zemanekî vê derê behs kiribû dema ku çapemeniya Tirk wisa pir zêde behsa narînê kir. Min Ceylan Önkol, Uğur Kaymaz anî bîra wan ku ji bo mirov bawerî bi gotinên van rojnamegerên Tirk yan jî siyasetmedarên Tirk bîne, divê pêşî kuştina Uğur Kaymaz şermezar bikin. Ceylan Önkol kuştina wê şermezar bikin. Ev qatliamın di dema AKP de pêk hatin. AKP ku ew qas behsa dema borî a CHP dike, dibêje komkujî pêk hatiye li hember Kurdan. Ama divê em tim bîne bîra wan ku di 22 salên desthilatariya wan de gelek zarokên Kurd hatine qetil kirin. Di dema sistema AKP'de, desthilatariya AKP'de yek ji wan jî Uğur Kaymaz e. Kam bi çend deqeyan Uğur Kaymaz nas bikin, mesele çewa pêk hat. Uğur Kaymaz bi tevê bavê xwe Ahmed Kaymaz li ber mala xwe ji alî polîsên dewleta Tirkiye ve hatibûn gulebaran kirin, hatibûn qetil kirin. Îro 20 saliya şehadeta wan e li ser gorê xwe hatin bibîranîn. Uğur Kaymaz 12 salî bû, bi bavê xwe Ahmed Kaymaz re bi guleyên askerên dewleta Tirkiye hatibû qetil kirin. Di ser vê qatliamê re 20 sal derbas bûn. 21 mijdarê bû, sal 2004 bû. Hêzên Ewlekariyê yên dewleta Tirkiye li navçeya Qusê re Mêrdînê bi behaneyê hebûna gerîlayên PKK tiştekî wisa tunê bû jî tenê texmîn kiribûn ku gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê dibe ku li wê derê hebin di mal de veşartî bin. Bi vê behaneyê bi ser mala Ahmed Kaymaz de girtibûn. Hêzên Ewleyî piştî mala Kaymaz dorpêç kirin, li ber deriyê malê gule li Uğur Kaymaz û bavê wê Ahmed Kaymaz reşandibûn. Me gotibû 12 salî bû, lêbelê 13 gule ji bedena wî hatin derxistin di dema otopsiyê de. Li gorî rapora bijîşkiya dadî 8 gule li Ahmed Kaymaz ketibû li bavê wî, 13 gule jî li Uğur Kaymaz ketibû, bi xwe 12 salî bû. Ew bi şimigê xwe ketibû pê bavê xwe, ji malê derketibû, xwestibû xwe bigîne bavê xwe li ber derê mala xwe. Lêbelê polîsên dewleta Tirkiye êriş kiribûn, gule lê reşandibûn. û ji bo ku bi raya giştî bidin qebûlkirin ku ew her du gerîla bûne, anîn Keleşnîkov dan ber serê wan. Îjar bedena Uğur Kaymaz biçûk bi qasî Keleşnîkovê bû. Îjar xwestin tiştekî wisa bikin. Ê bawer kirin. Gelek bêhêş bû. Îjar piştî bûyerê waliyê wê demê yê Mêrdînê bi daxuyaniyekî îdia kiribû, du gerîlayên PKK hatine kuştin ku wan amadekarî dikir ji bo çalakiyên çekdarî. Beşeke medya Tirkiye jî wêne Uğur Kaymaz ê 12 salê li gel nûçeyekî belav kirin, wan jî Uğur Kaymaz weke terorîst binav kiribûn, wisa îlan kiribûn. Li ser daxwaza malbata Kaymazan li dadgeha cezayê giraniya Mêrdînê gilî hate kirin. De dosyeya kuştina Uğur Kaymaz û Ahmed Kaymaz de 4 polîs hatin mehkeme kirin. Lêbelê piştî demekî dirêj mehkeme çû heta dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê jî lêbelê her 4 bersuç askerên dewleta Tirkiye çû bû çawa ku hûn texmîn dikin hatin berdan di dereqê wan de doza ku hebû jî hate betal kirin. Gotin askerên Tirk berê ku gule bireşînin bi niyeta xweparastinê gule reşandine. Tabii bedenekî piçûk 12 salî 13 gule ber dîserê û ev jî bi niyeta xweparastinê ye.
ev adaleta Türkiye ez bu dibêjim adaleta Türk ez ne dibêjim kanûnê wan ne dibêjim askerê wan ne dibêjim siyasetmedarê wan ev adaleta Türkiye tiştê wisa tînin serê Kurdan îjar çi bibû parêzeran dosyaya Uğur Kaymaz sala 2019 biribûn cem dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê tabii cezayekî pere hatibû birîn li dewleta Tirkiye lêbelê ev ceza jî nehate dayîn ji ber vê yekê gotin eskeran bi armanca xwe parastinê ew her du însan qetil kirine ji ber vê yekê welhasıl bizanibin ku dosya mosya hemî betal bû çû ji wê rojê ve heta niha derbarê dosyê de tu guherîn çê nebiye Nahem derbasî meseleya Daişê bibin Daeş di van rojan de gelekî derketiye pêş ji nûva şiyarbiye Daişê li Dêrê Zorê bi mayînekê vedayî êrişê şervanên Qesedê kir du şervanan canê xwe ji destan şehîd bûn 10 şervan jî birîndar bûn li gorî çavderiya mafê mirovan ya Sûriyê Sor li nêzîkê xaçariya El Ez Ebiyê ya Dêrê Zorê di dema derbasbûna wesayîtekê leşkeriya Qesedê de mayînek ku di erdê de hatibû çandin hat teqandin Sor da zanîn ku di encama teqînê de du şervanên Qesedê şehîd bûne 10 şervan jî birîndar bûne birîndar ji bo dermankirinê rakirin nexweşxanê rewşa hin şervanan gelekî giran e hêvî ew e ku ew jî bifilitin wekî din çi heye piştî êrişê hêzên ewlehiyê hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li bajêr dest bi operasyonekî eskerî kirin beriya niha jî gelek caran Qesedê operasyon dabû dest pêkirin li derdora Dêrê Zorê li wê derê hin eşîretên Ereb hene bi Sûriye re kar dikin bi rejîmê re û hem jî ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatine kirîn ev eşîret canan mirovên xwe zarokên xwe yan jî çekdarên Daişê dixin nava hereketê îjar niyeta baş ya Qesedê heye li wê derê pir baş tevdigere bi însanan re erê ev wisa ye niha hevalno em behsa meseleya li İmraliyê bikin ev çi mesele ye niha hûnzanin Dewlet Bahçelî beriya niha ev hema her hefte derdikeve de meclisê de dibêje ez bang li Abdullah Öcalan dikim birawerê meclisê de peyam bide bang li hevalê xwe yê li Qandîlê bike ku werin xwe radest bikin û dawî li hebûna Partiya Karkerên Kurdistanê were eger tiştekî wisa bibe em jî çi dikin mafê hêviyê bikartînin di qanûnê de heye û em ê rêlber azadiya wî vekin dibêje Dewlet Bahçelî Haya Tayyip Erdoğan ji vê yekî heye tune ew jî tam nayezanîn Tayyip Erdoğan heta niha li ser vê mijarê tu cara xwe îfade nekiriye tenê gotiye bila Kurd guh bidin bangên Dewlet Bahçelî ama tu car li ser meseleya peyamên Rêzdar Abdullah Öcalan xwe îfade nekiriye Tayyip Erdoğan ama tiştekî heye hin kes dibêjin Dewleta Tirkiye Dewleta Kur bi devê Dewlet Bahçelî ev mijar avitiye holê ji bo ku Tayyip Erdoğan bixin zorê Tayyip Erdoğan çi kir ji bo ku ev mesele were ji bîr kirin doh zorê li MHP kir ku sê wekîlê xwe heta belkî hin wekîlê din jî hene di dorê de îstifa bikin heta niha sê wekîlan îstifa kiriye sebeb jî ew e ketine nava meseleyên gendeliyê yani dizî yan jî qaçaxçîtiya zêr ji Dubayî anîne Tirkiye yan jî ji welatên cuda yên Ereb anîne Tirkiye yan jî ji Tirkiye dolar zêr birine anîne bi rêyên qaçaxî rewşa xwe ya parlamenteriyê ya parêzbendiyê bi kar anîne çünkü di sînoran de hûnzanin kontrola wan nayê kirin îjar bi tonan zêr dibintînin îja Tayyip Erdoğan zanibiye ev mesele heye ama girtiye di destê xwe de girtiye heta niha veşartiye îro derxistiye holê daye pêşiya Dewlet Bahçelî yani ew jî nîşan dide ku di navbera AKP MHP'de mücadeleyekî heye dijberiyekî heye yani eger MHP tam li gorî AKP tev negere AKP jî li gorî xwe hin kartên nû derdixe datîne pêşiya MHP ev tifaka wan hinekî zerar dibîne ama her du jî derdikevin behsa ew dikin başiya tifaqê dikin yani dibêjin nakokî di navbera me de tune em baş li hev dikin îjar
نوچیا کو لسر مجاری هاتیه آماده کردن اجوارا پیشکش بکم tabi hevditine li İmraliye çüğünü hatına İmraliye بقاسی 6 مهندنجی هات قده خکرن بیروی حقوق یا 7 ساله لهمبر بریاری و سری لدادگی هده سوریه ترکیه بده لگوری نوچی آژانسا مزوپوتامیه هفدیتنا پاریزاران یا با عبدالله öcalan را هر وحال ویدری هونزان عمر حایری کنار جی هیه ویسی اکتاش و حاملی یلدرم جی هیه هفدیتنا بوان را جی هاتی قده خکرن جبوکو بوان را بکاربن هفدیتنه چه بکن پاریزاران جنوبا سری لمقام دولت ترکیه دان پاریزاران سری الکدری دانه دادگریه دویمین یا infazı ya Bursa'ya Juan Xastiye ku rêvekin ji bo ku bikarin biçin İmraliye haber bigirin hem de derbarê tenduristiya wan de hem jî di derbarê vê pêvajiyê de ka peyam çi ye mesaj çi ye ji vê derê çend caran me behs kir hêvî ew bû ku Ömer Öcalan dema ku çû İmraliye vegeriya di derbarê hevdîtina xwe de di derbarê detayên hevdîtinê de hin agahiyên berfirehtir bide li berê heta niha nedaye. Yani tabii hen meselenin siyasi heye ku belki de ne eşkerekirin tamam evlaliye ki ama kad nebe Ömer Öcalan dikarı bu gota ravşaviya fiziki çevaya tenduristiyevi çevaya devleta Türkiye muamele ki çevakır çevacı keştiye piyabun çevaketin öndür Rezdar Abdullah Öcalan demek ku hat peşiyavi ketnava hareketi ki çeva yani civaka ku ev 4 salın dınava çalakiyan daye lebendeye ku hevditine ki çebibe yani هیوی دیکرین که عمر Öcalan قد نبه هن آگاهیان بده شبو که mesele zelaltır be tabi az vaki etik dibêjim vaki hürmet aj bo civakê dibêjim tiştê wisa mümkün bû bi bana lê Ömer Öcalan heta niha tiştekî eşkere nekiriye. Mijarekê din ku niha li Tirkiyeyê nîqaşkirin hevdîtina Ufuk Uras ya bi Devlet Bahçeli ra ye ew jî tiştekî balkêş e Ufuk Uras kî ye Ufuk Uras heta niha di nava dewletê de wezîfeyekî wî tune ye ha di piş perdeyan de wezîfeya Ufuk Uras heye tune ye em nizanin tabii ama di nava siyasetê de Ufuk Uras tu wasfekî wî taybet tune ye em zanin xwe çepkir nîşan dide em zanin demek ki di nava HDP'de çû hat dostaniya xwe beyan kir ket nava tifaka bi HDP re lêbelê di siyaseta legal de yani di çarçova meclisê de anha tu erkekî wî wezîfeyekî wî tune ama Devlet Bahçeli çima pêdivî dibîne Ufuk Uras davet bike û pêra hevdîtinekê pêk bîne çima dixwaze Ufuk Uras bikar bîne weke navbenkar Ufuk Uras çi dike carekî diçe cem Dem Partiyê bi hevserokan re hevdîtin pêk tîne û diçe cem Devlet Bahçeli gotinê wan dibetîne çima Devlet Bahçeli'ye ku ew qas alîgirê diyalogê çima cesaret nake hevserokên Dem Partiyê davet bike bu ara rûbirû hevdîtinekê pêk bîne mesela çima Ufuk Uras dixe navberê heta niha me nebîstiye ku hevserokên Dem Partiyê davetiya Devlet Bahçeli red kiribin me nebîstiye ji ber vê yekê mesele çi ye wezîfeya ku dane Ufuk Uras çi ye em tam nizanin ya rastî ama nûçeya ku di vî aliyê de ketiye ajansan ez dixwazim bu ara parve bikim qet nebe Ufuk Uras da zanîn ku Devlet Bahçeli hîn jî li pê gotinên xwe yên li ser Öcalan e çi gotiye mirov avê ji kaniyê tîne ne ji delavê kaniye avê jî Öcalan e Ufuk Uras demek ki serokê giştiyê Partiya Piştgirî û Azadiyê ÖDP bû doh ragihand ku ew serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli li hev rûniştine Uras da zanîn ku ew beriya vê hevdîtinê bi serokê giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan berdevka Dem Partiyê Ayşegül Doğan û hevserokê Şaredariya Bajarê Mezin yê Mêrdînê Ahmet Türk re jî civiya ye Ufuk Uras hûrguliyên hevdîtina xwe û Devlet Bahçeli bi Ajansa Mezopotamyayê re parve kir ka çend xalên ku derketine pêş ez were bêjim Ufuk Uras dibêje min ji Bahçelî re behsa temasên xwe yên bi Dem Partiyê re kir Devlet Bahçeli meha borî gotibû bila rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK Abdullah Öcalan li parlamentoya Tirkiye biaxive û were vê derê tasfiyekirina PKK îlan bike mirov dibêje avê ji kaniyê vedixwe yani delavê venaxwe ev jî gotinekî balkêş e çima hin însanan weke delav pênav dike pênasê dike çima Abdullah Öcalan weke kaniyê dibîne yani dibêje şuna ku em
bi mirovên wê re baxifim, em direk dixwazin bi Abdullah Öcalan re baxifin, ama kesî pêşî li Devlet Bahçeli negirtiye. Devlet Bahçeli dikare çend insana bide kileka xwe biçe İmraliyê Rûnê hevdîtinê pêk bîne. Yan jî dikare rî û rîbazekî peyda bike, Rêzar Abdullah Öcalan ji İmraliyê were Enqerê rûbirû hevdîtina pêk bînin. Yani çima nebe? Xuyaya hîn jî cesereta wan tune ye. Yani cesereta Devlet Bahçeli û revebirên Dewleta Tirkiye tune ye, baweyeke vekirî alenen li pêşiya raya giştî ya Tirkiye û Kurdan bi Abdullah Öcalan re hevdîtinekî pêk bîne. Ew jî zanin ku ew neheqin, ew jî zanin ku aliyê Kurdan tim mafdar e, ew jî zanin ku peyamên Abdullah Öcalan wê ne li gor dilê wan be, cesaret nakin. Li gorî agahiyên ku û rast dane Bahçeli hîn jî li pê wan îfadeyê xwe ye, ew îfadeyê ku li meclîsê kiribû, difikire ku bi vê rê li Tirkiye rûpelekê nû vebe. Ez pê nehesiyam ku bi paş ve gav avê dibe divêje ûfuk û rast. Ûfuk û rastan ha berdivkiye Devlet Bahçeli dike. Ev hevdîtin bilêvkirina fikran girîng e dibêje û rast. Tiştê ku em karibin bi pêncî parlamenterî bikin sînordarin, ji ber vê jî girîng e ku bi deselatariyê re bi hemû aliyên vê meselê re bikevin nava guftûgoyan, diyalog berdewam be. Divê bi dem partiyê re hevdîtin hebe. û rast dest şakir wî û Devlet Bahçeli bi taybetî qala qeyûman nekiriye. Divê bi dem partiyê re hevdîtin hebe, ev pêvajo divê zû bi zû çareser bibe, zû bi zû pêş bikeve. Ev tê watiya diyalogê li em bi taybetî behsa hûrgiliyan nakin. Dibêje ûfuk û rast. Yani min ji gotinê wî tiştekî zêde tiştekî dernexisiya rastî. Sekna ûfuk û rast ji serî vê neketiye serê min. Yani 15-20 sal ez wî teqîb dikim dişopînim. Sekna wî, helbesta wî ya li hember HDP awê demê jî pir nebaş bû. Bi avakirina ÖDP re xwestin çepkirên li derdora HDP bikişînin nava xwe, wisa jî kirin ji xwe. Wisa pir baweyekî ciddî neketin nava tifaqê bi HDP re, bi Kurdan re. Ama xwekê çepkir nîşan dide. Çepkiriya wî jî heta niha tu fayde naniye. Ne ji milletê Kurd re, ne ji milletên cuda ên Tirkiye re. Yani ez bi xwe ûfuk û rast qet neketiye serê min. Êdî hûn çawa dibînin nizanim. Ev DCN çi ye? Dadgeha Cezaya Navnetewî ye. Ev dadgeha navnetewî a ceza ji bo wan kesan e ku di dema şerran de stûç kiribin. Baş e? Kesên ku stûç kiribin, mesela insanên weke Tayyip Erdoğan wextê di dema şer de stûç kiribin, gilî wî tê kirin, ew li pêşberî dadgehê tê mehkeme kirin û ceza lê tê birîn. Yan jî dema ji Tirkiye derkeve dikare were girtin wextê ku biryar hebe. Ama ji bo ku biryar hebe dibe dewletekî giliyê Tayyip Erdoğan bike. Dewletekî giliyê Tayyip Erdoğan bike ji bo ku doz lê were vekirin. Ama Kurd nikarin giliyê Tayyip Erdoğan bikin. Mesela ev jî cuda ye. Hemwalatiyên Tirkiye nikarin giliyê Tayyip Erdoğan bikin. Çünkü dibêje hûn ji bo ku giliyê wî bikin divê hûn pêşî qanûnên xwe yên hundirîn bixin nava hereketê. Hûn qanûnên Tirkiye divê Tayyip Erdoğan ceza bike. İjar stûçên şer ji bo ku derkeve holê dibe Tirkiye êrişî welatekî jîran bike. Mesela Suriye dikare giliyê Tayyip Erdoğan bike. Bêje hatiye welatê min, hatiye Serêkaniyê, hatiye Efrînê, hatiye wan dere bombe kiriye, stûçê şer pêkaniye, bûye sedemê mirina bi hezaran însanan em dixwazin li dadgeha cezaya navnetewî were mehkeme kirin û were girtin. Ama ji ber ku Hafiz ez tim dibêjim Hafiz xuyaya salê min li jor e kurê wî beşar ji ber ku ew jî di nava stûçekî bi vî şeklî de ye zû zû gilî hev nakin. Îja nûçeya ku li ser vê meselê hatiye amadekirin ez bara par vê bikim. Ji ber stûçên li Xezayê kirin dadgeha cezaya navnetewî biryara girtina Serokvezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu da û her wiha Wezîrê Parastinê Yêberê Yoav Gallant ew jî ket ber cezayê. Bi hinceta ku di êrişên İsraîlê yên li ser Xezayê de stûçên li dijî mirovahiyê
سوچên şer hatine kirin Dadigeha Cezaya Navnetewî biryara girtina Serokvezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu û Wezîrê Parastinê Yêberê Yoav Gallant da. Di daxuyaniya Dadigeha Cezaya Navnetewî de kuştin, zilim, kiryarên din ên li dijî mirovahiyê hatin bibîrxistin, hat destnîşankirin ku birçîhiştin jî suçekî giran yê şer e. Dema ku mirov êriş dike serdeverekî û mirov wê herêmê birçî dihêle, ji avê, ji nan, ji zad xwarin bêpar dihêle, ev jî suçekî şer e. Mesela hûn çek û sîlah di ambulansa da bicih bikin, ambulansan bişînin qada şer, weke navgîneke birin û anîna çekan bikarbînin, ev jî suçekî şer e. Îjar ambargo daynin ser gelê sivîl suç e mesela. Îjar dewleta Tirkiye dixwaze bi Rojavayê Kurdistanê birçî bihêle, dor li wan bigire, ev jî dikeve çarçove suçê şer. Ji bo em bizanibin kesên êriş yê me dikin dikevin nava kîjan suçan cezayê wan çi ye. Ev mühim e. Ji ber vê yekî em dikarin bêjin. Îja Dadgeha Cezaya Navnetewî biryara girtina yek ji revebirên Hamasê El Masrî jî daye. Niha piştî vê cezayê dewletên Ewropî çi difikirin? Tiştekî balkêş e. Mesela nûnerê bilind ê tekîliyên derve ê Yeketî Ewropayê Joseph Borrell dibêje biryara ku di derbarê Netanyahû de hatiye girtin em ê weke welatên Ewropayê pêk bînin. Di vê çarçovê de bang li hemû welatên Ewropayê kir ku Netanyahu dema ku hat welatê we divê hûn destûnekî wî girêdin bişînin pêşberî dadgehê. Hollanda got erê ez amade me. Eger Netanyahu were Hollanda ez digirim. İngiltere got erê, İrlanda got erê. Hin welatên cuda gotine erê, Almanya jî balkêş e. Hin helbesta xwe tam eşkere nekiriye lê partiyên çepgir ên di nava hikûmetê de alîgirin ku Netanyahu were ceza kirin. Îjar ev heta ku derê diçe çima welatên Ewropayê ku heta niha piştgiriyekê tam dabûn Netanyahu ew şor kirin, ew berdan ser xezayê çima îro derketine Netanyahu weke qirêj, weke sûcdarê şer nîşan didin. Ev balkêş e ji şîrovê re vekiriye. Gelo eleqa vê yekê bi hilbijartinên li Amerîkayê hene bi çûyîna Biden bi hatina Trump heye tune ye. Ev ji nîqaşê re vekiriye hêzûye mirov şîrove bike. Gelo Biden rêveberiya Biden dixwaze hinekî sûcbariyên li Gazayê hatine kirin xwe jê pak bike. Dixwaze van sûçan ji ser xwe bavêje. Dixwaze bibêje binêrin Netanyahu gelek sûç kirin ama berê ku ez biçim min ew derxist pêşberî Dadgeha Ceza a Navnetewî yani ez tevlî sûçê wî nabim. Ev jî îhtîmalek e. Ama bi hatina Trump ra wê rewş çawa be tam hêne diyar e. Trump alîgire ku İsraîl êrişê ser İranê bike. Em wî zanin Trump alîgire ku şerê li Ukraynayê bi dawî bibe ji ber ku Trump naxwaze êdî bütçeya Amerîkayê bixe xizmeta Ukrayna. Îjar li Ukrayna hûn zanin heta niha rêveberiya Biden ew füzeyên dûravêj qedexe kiribû li Ukrayna û ev füze nedabûn Ukrayna lêbelê beriya du rojan Biden biryarek girt û füze şand ji Ukraynayê re got tu dikarî êrişê ser axa Rusyayê bikî. Ukrayna jî cerband 6-7 füze avêt ser axa Rusyayê. Tabii herkes li benda helwesta Rusyayê bû. Rusya jî daxuya kirin ku ev êdî biye şerekî navnetewî di navbera Rusya û Ukraynayê de nemaye. Her dewleta ku alîkarî bide Ukrayna, çek û sîlah bişîne Ukrayna, otomatîkmen dijminê me ye. Em ê ji xwe re bikin hedef. û behsa çekên nuklerî jî kir, çekên atomîk, beriya niha me ji we re baskir bû. Xeteriya çekên atomîk gelekî giran e. Sibê du sibê Rusya çekên atomî bavêje ser Kievê dikare bandor li milyonan însanê bike. Hatta ew tesîra wî dikare here heta Almanyê jî. Tabii Putin jî mirovekî serhişê xwe ne. Putin dikare yek ji van sîlaha bavêje Almanyê jî. Dikare bavê welatekî cuda
Avrupa'yı jî. Ama keştiyên xwe amade kiriye li ser okyanusan dikare ji van çekên atomîk li Amerîkayê jî bikar bîne. Tehdîtên wisa jî dike Putin. Ji ber vê yekê dibêjin ya hedê xwe zanibin Ukraynayê li hemer min bi kar nehênin. Ukraynayê nexin nava NATOyê. Ez naxwazim weke Rusya bibim cîranê welatekî NATOyê. Ukraynayê welatên din ên Yekîtiya Sovyetan weke perçeyekî xwe dibîne Rusya. İjar hevanno ev mesele bi vî şeklî ye em tiştek ku mijara bas kir nûçeya ku hatiye amedekirin li ser mijarê Ukrayna îdia kir ku Rusya di şer de cara ewil füzeya balîstîk a navparzemînî bikaraniye. Êriş ku behsa wê tê kirin piştî ku Ukrayna bi çekên Amerîkî li axa Rusyayê xist pêk hat. Ukrayna piştî bi füzeyên duravêj ên ku Amerîkayê da bû wan li axa Rusyayê xist hat îdia kirin ku Rusya jî bi füzeya balîstîk li Ukraynayê xistiye. Li gorî daxuyaniya ku ji alî hêzên hewayî yên Ukraynayê ve hatiye dayîn êriş danê sibê li bajarê Dnîpro hatiye kirin. Füze ji alî Rusyayê ve ji herêma Astrahanê hatiye avêtin ji behra Xezerê. Li gel füzeya balîstîk 8 füzeyên din jî hatine avêtin. Ev jî her füze xwedî cureyeke cuda ye. Yani maddeyên cuda di nav de hene. Ji wan füzeyan 6 jê hatine xistin îmha kirin. Di êrişê de 2 kes birîndar bûne gelek xanî tesîsên pîşesaziyê navendeke rehabilitasyonê jî zarar dîtine dibêje çavkaniyên ji Ukraynayê. İja tabî peyama çekên nükleerî jî dide ji ber ku füze xwedî kapasiteya serikên nükleerî ne hem duravêjin weke peyameke giring tê dîtin. Rusya daxuya kirin ku kî çek bide Ukraynayê ew otomatîkmen dijminê Rusya ye. Rusya dikare wan ji xwe re bike hedef. Niha xeteriya herî mezin ew e ku Rusya çekên atomî bikarbîne. Wê demê Avrupa serûbin dibe. Çünkü tu her çend füzeyên atomî tu bavê jî nava eskeran jî tu eskeran hedef bigirî jî sivîl zarar dibîne. Ji ber ku ew li ciyê xwe namîne. Yani weke êrişeke noxteyî pêk nayê füzeya atomî. Fereh dibe. Balê dixe bi hewa re di nava civakê de belav dibe û bi milyona însan dikarin bimirin jê zarar bibînin. İjar ev yek ya duyem li bendê bin ez werim cem we em hinek bu ara sohbet bikin hindik ma ez ê werim cem we ez ê peyama wê bixwînim em ê bu ara hinek sohbet bikin. Hunermendê Kurd Şêx Muzdemîr wefat kiriye ka çi tê gotin avakarê koma zerdeş tê kal bû li Almanyê dijiya heta niha koça dawî kir. Şêx Muzdemîr bi navê apê Şêx Muz jî dihatê naskirin li bajarê Gîsina Almanyê ji ber nexweşiyê koça dawî kir. Ew di sala 1953 de li gundê Teqayê navçeya Mêdyê de Mêrdînê jî dayîk bibû. Di sala 1930 de jî koçî Almanyê kiribû. Şêx Muzdemîr bi gelek stranên xwe yên weke şengal, barî, baranek barî şehîd Mamet her wiha strana wî ya Dêrsim jî heye. Ev stran çêkiribûn xizmet ji çand û hunera Kurdî re kiribû. Ew koma wana zerdeş tê kal gelekî tê zanîn. Ji ciwanan pêk dihat di dema me TV de jî û dihatin televizyonê diçûn. Gelek klîbên wan jî heye hûn hîn jî dikarin bibînin. Koma zerdeş tê kal meşhûr bû wê demê. İjar yek ji xizmetê wî yên çand û hunerê avakirina koma zerdeş tê kal bû tabî. Di sala 1994 de ev kom ava bû. Di nava hunera Kurd de bû xwedî ciyekî giring. Cenazeyê Şêx Muzdemîr wê li goristana Halbûbê ya gundê Teqa wê were veşartin. Li Tirkiye rewşa aborî çi hevan ez bi çend gotina basa rewşa aborî ya li Tirkiye jî bikim. Êdî aşîna ye ku perê Tirkiye qîmeta xwe gelekî wenda kiriye. Euro ber vê 40 lîrayê ve diçe qîmeta wî. Dolar gelek bilind biye yani perê ku hûn li Tirkiye qezenç dikin pir qîmeta wî tune ye. Êdî zehmetiyên mezin hene. Hêza kirînê a gel gelekî kêm biye. İhracat hema nemaye û tenê îthalat heye. Ew jî dibe sebeb ku krîza pereyên biyanî
derbike ve olê dewlet çi dike dikeve nava siyasetekî nû ji bo ku perê xwe biparêze faiz îlan dike ji bo ku însan perê xwe bixin bankê di bankê de bihêlin îjar dewlet jî faiz dide wan. Niha rêjeya faîzê sedî pênc hate sabîtkirin. Sedî pêncî. Yani eger hûn 100,000 yan jî milyonek pere bixin bankê, bankayekî Tirkiye yan jî bankayekî taybet a Tirkiye, perê we çiqas be nîvî wî li we vedigerîne û li perê we zêde dike. Sirf ji bo ku perê we qîmeta xewendan neke, ji bo ku hûn perê xwe nebin derva, nexin divîz, ji bo ku hûn divîzên di destê xwe de bînin bifroşin dewletê û bixin perê Tirk. Di destê dewletê de ji bo ku divîz çêbibe. Çünkü nikare malê xwe bifroşe derve û divîz bi dest bixe. Nûçeya ku me li ser vê mijarê amade kiriye, nûçeya ku min ji ajansan girtiye ez bora par vê bikim. Çi ye mesele? Lejneya giştî ya Bankaya Navendî ya Tirkiye îro civiya biryara xwe ya faîzê eşkere kir. Bankaya Navendî rêjeya faîzê neguherand. Ji sedî pêncî de sabît kir. Rêjeya faîzê herî dawî 21 Adara 2024 ji sedî 45 bû. Niha jî bîyê sedî pêncî tevê hemû hewldanên rêveberiya aborî ya Tirkiye dolar, enflasyon li ser hev bilind dibin. Tevê ku rêjeya faîzê piştî hilbijartinên çardê gulana 2023 ji sedî 8.5 hatibû zêdekirin. Bu ji sedî pêncî jî nirxê perê Tirk, nirxê lîre, qîmeta lîre li hember pereyên biyanî zêdetir daketibû. Rêjeya faîza Bankaya Navendî bandorekî çawa li bazaran dike, yani însan çawa dikeve bin tesîra vê biryara nû. Çend armancên serekeyên zêdekirina faîzê hene. Çi ne? Li welatekî dema îthalat ji îhracatê zêdetir be, ew welat ji dervere deyndar dibe. Balansa deynan li dijî vî welatî diguhere. Dema faîz were bilindkirin, qîmeta perê biyanî, qîmeta malzemeyên netewî li hember pereyên biyanî dadikeve, bê qîmet dibe. Erê war. Wê demê avantaja îhracatê zêdetir dibe, perê biyanî zêdetir tê nava welat. Eger îhracat zêdetir be, faydeya wî welatî heye. Hem tu perê biyanî di berdêla malzemê ku difroşî derve de perê biyanî tê dikeve nava welat. Wê demê bazar hinek hereket dikeve. Dema perê lîreyê Tirk qîmeta wî dakeve, qezenca firotin bi pereyên biyanî zêdetir dibe. Ew jî bandorekî êrînî li kirîna ji derve dike. Yani eger di destê te de zêde dolar hebe, tu ji derve dikarî zêdetir malzeme bikirî bînî. Dema faîz tê bilindkirin, mirov sazî li şûna mesrefê xwe kêm dikin. Tabî eger tu perê xwe weke faîz bixî bankê, çi dikî? Tu naçî bazarê, tişta nakarî, ev jî tesîr li bazarê dike. Eger kirîn û firotin çêne be, dewlet jî qezenç nake. KDV wê nekeve kasaya dewletê. Wê demê karsaz jî feqîr dikevin. Kesê ku fabrîqê wan hene ew jî zayıf dikevin. Çünkü nikarin malê xwe bifroşin. Ji ber ku xelkê dî mesrefê xwe kêm dike, perê xwe dixe bankê. Mesele ev e, yani xeterî ev e. Xelk yani li şûna xerckirinê û karkirinê perê xwe dike bankayan, mehane faîzê zêde werdikire. Bi vî awê jî ew ê îdara xwe bike. Yani êdî pêdiviya millet bi kirîn û firotinê çê nabe. Dema pereyekî zêde li bankan kom dibe, xelk pereyên xwe naxe bazarê, ev bandorekê neyînî li bazarê dike, tevgera li bazarê jî kêm dibe. Dema tevgera li bazarê kêm be, bekarî zêde dibe. İnsan êdî naçin îş nayên ji ber ku îş namîne. Ev rewş bandorekê êrênî li daketina enflasyonê dike tabî. Lê dema tevgera li bazarê kirin û firotin kêm dibe jî enflasyon dadikeve. Wekî din yani ya mühim li welatekî hilberîn hebe, fabrîka hebin, însanên di nava wî welatî de bixebitin, di berdêla xebata xwe de pere bînin malê û dewlet jî wan tiştê ku hildiberîne hem bixe xizmeta civaka xwe û hem jî zêdetir hilberîne bikaribe bifroşe derve. Eger ev sîstem pêk ne, tu hewcê derve dibî. Tu ji derva wextê ku tişta bikirî, li cem te tu gerek perê biyanî bidî derve ku bikarî tişta bikirî. Wê demê perê biyanî li cem te namîne. Çi dibe? Qîmeta wî li welat zêde dibe. Ez ne pisporê aboriyê me lê belê
روش به وی شکلیه هیوان نو نها لإيران ihtimalek heye ku Tehran êdî nebe paytext na İran digere ku bajarekî din ji xwe re weke paytext bibîne Tehran di xeteriyê de ye Tehran hildiweşe rewşa Tehranê pir xirab e ji ber vê yekî İran dibêje ez meclîsa xwe navenda hikûmetê navenda rêveberiya welêt dibim bajarekî cuda Serokkomarê İranê ji bo guhertina paytexta welatê xwe cîgirê xwe yekem wezîfedar kir ku dest bi plana guhertinê bike. Hîn navê bajar nehatiye îran kirin. Kîjan bajar ji xwe re dikin paytext. Mesûd Pizîşkiyan Serokkomarê nû yê İranê ji bo guhertina paytexta welatê xwe cîgirê xwe yekem Mihemed Rezda wezîfedar kir. Bi vîya we wî jî dest bi planê kiriye. Di pêşerojê de wê Tehran li rastî pirsgirêkeke mezin ya jîngehê were. Pizîşkiyan berê jî di civîna xwe ya destpêkê ya dest bi wezîfeya xwe kiribû. Li wê demê anî bû ziman guhertina paytexta welatê wî gelekî zarûrî ye, mecbûrî ye ji ber ku di pêşarojê de Tehran wê bi pirsgirêkeke mezin ya jîngehê re rûbirû bimîne dibêjin. Li Îranê rewş wisa ye. Li Pakistanê rewşekî pir ciddî heye. Pakistan rezalet ki Pakistan feqîr e, Pakistan pêş neket, sîstema Pakistanê dişibe ya Tirkiye bandorekî ciddî ya İslamê heye li ser Pakistanê ne qanûn tê pêkanîn ne aborî baş e. Yani millet feqîr e li wê derê. Tabii hêzên tundrew derdikevin holê. Li Bakurê Rojavayê Pakistanê komekê çekdar êrişî otopîsa rêviyan kirin. Mesela binêre. Yani kîjan komek çekdar radibe êrişî otopîsekî rêviyan dike. Yani hişê mirovan disekine. Mirov nikare fehm bike. Di wê êrişê de yek jê jin 38 kes hatin kuştin, 29 kes jî birîndar bûn. Li wan welatan, li welatên wekî ême jiyana însana çima qisa erzan e nayê fehm kirin. Yani rewş çima wisa ye heqeten heyf, heyf. Bi destûra we hevan û ez birim cem we ez hinek helê we pirsim ka hûn çi dikin, hûn çi nakin. Tabii nûçeyê ku min ji we re pêşkêş kirine Mîro çi dibêje û fûkuras mirovên dewleta Tirkiye em dibînin ku Tirk pir rêyan dixwazin Kurdan têxin nava lîstikan. Kurd ketiye rêya serxwebûna Kurdistanê dibêje çi xweş e. Mîro ez nizanim. Zekî Gül aboriya Tirkiye û aboriya min dibimîne heve. Na aboriya te baş e. Zekî Gül nabîra min tu tam li ku derê bûyî tu li Stenbolê bûyî tu li bajarekî Tirkiye bûyî yan tu li Ewropayê bûyî tam nabîra min. Ez zanim carekî me sohbet kiribû di vê derê de ama nabîra min tu kîjan welatî. Eger tu li Tirkiye bî ka em piştgirî bidin Zekî Gül. Baz tu çi dibêjî? Na ha bira ol nebe. Yani tu dixwazî bêjî ol na ol bile hebe ama tu ol tiştekî navbera kes û xwedayî wî de ye ama tu wextê bînî li ser navê olê tu zorê li însanan bikî tu însanan mecbûr bikî ku bawerî bi xwedayê te bîne ev dibe zulm. Dibe tu zêde heqê te tune ye tu zorê li însanan bikî. Ez ji wî dibêjim. Yani rêxistinên oldar û olperest şaşin. Dîn tiştekî vicdanî ye di navbera te û îlahê te de ye. Eger tu bixwazî spasî bikî ji xwedayê xwe re ji bo bedena xwe, ji bo hebûna xwe, ji bo wan çavê xwe reş û belek tu bixwazî ji xwedayê xwe re spasiyan bikî, tu sibê hetayê verê herî secdê nimêj bikî, tu ji bo xatirê wî xêr û beran belav bikî ew girêdayî te ye. Ama tu aynî tiştî nikarî werî li min ferz bikî. Belkî baweriya min cuda ye. Belkî ez wekê te nafikirim. Belkî însan hene baweriya xwe bi îlim tînin, baweriya xwe bi zaniyariyê tînin. Ji ber vê yekê siyasîbûna ol zirar dide civakan. Tu nikarî
siyasi biki ole دوی معنی دا دبیجم ممودر دبیج ممود yani em aligirin ku ol baweri di nava civakê de were parastin ama bi niyeta ku şexsî be bi arma yani bi şertê ku şexsî be ew e wekî din kîjan heval çi dibêje tabii ki ji wextê ku tu olê dîn tu bixî siyasî menfaat dikevin devrê wê demê tu dikevî nava siyasetê wê demê tu zorê li civakê dikî ku li gorî qanûnên olî tev bigere qanûnên olî niha di civakê de tu nikarî pêk bînî ji ber ku ha hin qanûnên ku îro di nava dîn de heye îro hê jî tên pêkanîn di qanûna modern de tê pêkanîn ama qismekî wan jî tu nikarî pêk bînî yani azadiya jinê esas e cezayê darvekirinê dibe tu rakî cezayê kuştinê tu rakî û cezayê lêdanê tu rakî mesela gelek tişt hene tabii ez vê derê nekevim nava meseleyên olî tabii zanîna me ji ber ku ne sedî sed em nikarin hukm bidin tabii ki êm li gorî xwe zanîna me heye çünkü di vê dewrê de ilm teknolojî ew qas pêş ketiye yani imkanên lêkolînê ew qas pêş ketiye tu dikarî di mehekî de tu dikarî di nava salek 5 sala da yan jî bi imkanên xwe ilm lêkolîn bikî tu dikarî xwe bi rêk û pêk bikî xwe zana bikî eger eleqate ji bo dîn hebe tu dikarî xwe zana bikî yani wekê berê pêdiviyete tune tu biçî medresê û ilm bixwînî û lêkolîn bikî wê derê ama îro rê û rêbaz hene ku tu xwe zana bikî li ser dîn û baweriyê tabii mantık jî bikeve devrê baştir e îja cî ku mantık lê tune be însan şûn ve dimînin îja canan di dîn de mixabin dîndarên me pir rê nadin mantiqê şert heye tu wan şerta bê mantık divê sedî sed pêk bînî tu wextê pêk neyînî hin dîndar hene te kafir îlan dikin îja ji ber vê yekê herkes ne mecbûr e ve bisilman jî hin însan dikarin bikevin ser olên cuda jî li gorî ji ber vê dibe azadiya vicdanî gelekî mühîm e azadiya vicdan herkes azad e di baweriya xwe de kî zorê li te bike ku tu ji îslamiyetê dûr kevî ev zulm e kesekî nikare zorê li te bike tu ji bo tu dînê xwe berdî yan jî ji bo dînê xwe pêk neyînî ji bo tu dînê xwe pêk bînî dewlet divê garantör be dewlet divê hemî îmkana çêke ji bo ku tu bikaribî dînê xwe di pratikê de pêk bînî ama te anî dînê xwe li ser dewletê ferz kir ev nexweş e îja layıkbûn di vî aliyê de baş e yani mirov layık be yani karên dewletê ji karên olî cudatir bike mesela li Tirkiye Diyanet anha dibin kontrola dewletê de ye ev şaş e dewlet nikare tevlî karê olî bibe dewlet tenê ama divê tenê xizmetê bike ji civakê re camî kilîse malên cem divê wana hemî xweser bin arzî bin dewlet tenê dikare piştgirî bide ama nikare xutbe bişîne mesela walî nikare xutbe amadeke bişîne ji Diyanetê re yan jî seroketiya Diyanetê nikare xutbe amadeke bişîne ji camiyê gundan re tiştê wisa şaş e yani rojên xutbê rojên îniyê li her gundekî pirsgirêkê wan çi bin li her bajarekî pirsgirêkê wan ên navxweyî çi bin divê ew bibin mijara xutbeya îniyê ji edet wisa ye cêmiet ev e cum'a ev e armanca wî ev e roja îniyê civak li hev kom dibe tê camiyê pirsgirêkê xwe nîqaş dikin îja tu rabî pirsgirêkên Kütahyê tu bibî li Batmanê bidî axaftin nabe tu rabî di ser navê Diyanetê ji zarokên Kurdan re bidî xebera nabe
Tuana ra bibêjî terorîst nabe. Ama merov li herema xwe wextê ku xweser be dikare nîqaş bike. Îjar hevan no. Çawa ye waza min çawa ye? Hûn waza min çawa dibînin? Yani ji min wezdarek ciddî dikare derkeve? Çi dibêje? Seba Kurdistan çêbe ji bo dîplomasî û lobî hûn jî karin bi heyeta İsraîl ve panel çêbikin. Dibe. Salih Filîzcan tu dixwazî beşdar bî? Ka were. Ka keremke. Linka ku mişandiye jêrê tu Salih Filîzcan tu pê lêke û were ji wir kerema xwe re. Were em hinek sohbet bikin ka link mişandiye jêrê pê lêkî hema were. Awisa daxwaz bikin xweş dibe. Ez pir dixwazim hûn tevlî bin. Îjar tevlîbûna we nîşan dide ku ev kanal ya me hemiyan e ya gel e. Zekî Gül dibêje ez cîwantiyê te dizanim, ez 20 sal te nas dikim. Wale mala te ava hevalê Zekî. Ya ê min ji 95 vir ve ez bawer dikim civaka Kurd min nas dike. Ne tenê. Cana hin heval hene ciwanên ku îro niha mezin bûne li me temaşe dikin. Cana hin hinkes ji wan hevalên ciwan me nizanin. Em ji kuterê hatine ketine nava kîjan xebatan. İja însanên hevalên wekî Zekî Gül xuya ye emrê wan hinek wekî ê min e. Ew me nas dikin. Yani ji 95 vir ve bê rawestan em di nava van xebatên rojnamegeriyê de ne. Beriya 95 jî min karê resim dikir. Min resim çê dikir. Min pêşengê heve dikir. Ez nava xebatên hunerî de bûm. Min gelek serê xwe îşand ser meselê hunerî. Wê demê. Îjar niha ji ber ku xebata min a rojnamegeriyê derketiye pêş, min xebata xwe ya hunerî hema tamamen dawî lê aniye. Ama tabî marîfetê mirovan ê hunerî wan da nabin. Mirov dikare. Yani sibê disibe ev kar ji min were girtin karê rojnamegeriyê yan jî ez aciz bim ji hemî probleman û ji civakan ji her kesî aciz bim. Ez ê xwe bidim resim. Ez ê ji xwe re bol bol resim çêkim. Wallahî eger em bikaribin hejmara abonê xwe vê gavê bikin 10,000 süper dibe. Tabî hedefa me 100,000 e. Vê gavê em ber bi 10,000 ve biçin. Tabî sê mehe me dest pê kiriye, sê mehe me aktif kiriye ev kanala xwe. Di sê meha de em bayê çûn ber bi 8,000. Ev tiştekî gelekî baş e. Ka hevalekî guhestêm çima naye? Miştera link jî şandiye. Tamam way hat. Salih Filîzcan. Selamünaleyküm mamoste. Mamoste merhaba çawanî? Serçavên birasî bi telefînê re divê min xweste beşdar bim ji ber kî vêya kamera wî xirab ye. Çêne bi dîsa hatim li ber. Ti çawanî başî mamoste birasî em bername te gelek hes dikim bi taybet zimanê Kurdî. Yani ez bi destpêkê beşdar bûm lêş di axir bixwîzî qisûrim bibûrine. Mala te bi taybet bi rastî mamoste ev zimanê Kurdî bi taybet ez dixwazim û ser bawerî ye hinkî dixwazim nîqaş bikim ne li jî baweriyê bi taybet heyvî dikim her roj namevanê me û temaşevanê te zî gelek hêjan e hemî bi zimanê Kurdî ne
دنویسین ام بوی او ام هین زمان کردی زی بنویسی زی ام هین ببین چی گلک باشه پروردهی که اویا که پاش دست پیکی ده ماموستا دست پیکی ده مالا پیاوا هواله کی جمرا نویسی بو گوتو از کانالته وکی اکادمی دبینم از هم ویدری ده پرورده دبم هم جی کردی خواه پیشتخم ev meşşadı ki gelek spas rastı. بله ماموستا دست پیکی ده از گلک درباسی ج ماموستا ایدر از دخوازم و تمام هنرمند ما رازی اثر کفتن دخوازم هیوید که مخوادیل هنرمند قدر کبن و اصطلاح برش تمام تماشا و نگمه تماشا دید اما اختیار بونه چاوه مزی گوزل کنه بنویسی نابینم یعنی اکناکم کک سالی تلکودره dünyayı ماموستا از دنو تو نیان ده هاتم ایتالیا باور کی جیانا من گلک انسان جمرا گو امشتا کتاب کی بنفسی سر جیانا من یعنی گلک تشتاد سر من یعنی قبل مولات خاطر کرزی نوک آمده کری که از درکم آوروپا مج آوروپا حس نذکرن از آنم روش آوروپا یعنی آوروپا معروف برابه یعنی معروف شغش بر دشمن خادرابه معروف هز دشمن خا بهست لنچاری ما یعنی او قدام از قبل برزی کتم او شب من بریاره خدا سر اسمع بریکت یعنی جاری نبود جاری نبود son damanlı hem bu ya benim kuştune ya göre bir 24 yani tamam canımız hapsede و ام نابجم قهرمان بی ولاتی بین بیام که تا آوروپا حتی روزی براسی ما آوروپا دازی نه تعم کی جانا قندی و ام بر بتنابونی دشد آوروپا دا یعنی حالا زارو که تقابل آوروپا به دنیای حالا کرد ما قال که زارو که من آوروپا اصلا دنیای به کردی نزانه به ترکی زانم ترکی دا اما ام موسان ولا زمان ترکی مش فارق قدخه کری ام سون خاریا مگوتی حتی یکی مجبور نبود یکی کرد بود زانه بود دو گوتنا کردی زده پیرا کردی با کیک سالت الکودری مزن بوی کی جان باجاری از آمده لجی فردیسی گنده فیسی نزمش قوم زانن از مالبات مال سیفدین زغرلو بطیبت کره علادین زغرلو حمدالله هبون حمدالله هبال میل ایستو که بی حمدالله ایستش و دیرو کام دوره وان جان هم کبنه که ما مثلا امجارم ابگاره ام نزی هبش کنو خود زورلو لدنیای لحیاته ما مستوی شاقی از نظام وقت علادین شهید کرد وصا گوتن دیا سیفدین رازیا بو رازیا زغرلی بو براسی قهرمان ما مست از بحث ما بکم اقا ازارو که ما اسکنجه دی و چاقی کیک سالی از بینم بیره حوالین مش برکو ای جوان نزانن سیفتین زورلو او کسی کل مالاوی پارتیا کارکرین کردستان هات آوا کرن بله خانی و ما مست لیبورین خانی وان تیم طیبت هات الویداره مال تیدا راد کتن ددم حشتی و پنجان وان داد بیش ما ویچاره حشتی و چاره پنجان حالا وقت اول علادین شهید کت آمده ده دا تعداتی زاری که وان به اسکنجان بود دست تیم طیبت یعنی مگلک تشتی واندی یعنی و جان مدی روش کی براسی مرد فاضل سروان تشتان گلک با آفیس هم برسوا خانه گرد یعنی سیفتین زول بخوان حال حیاته گلو ما مسمن خواست بیا بیجم نزانم جبر کی گاوا حوال علادی شهید کت گو دایی کاوی گریه یا گوه گوتنه گوتیه که جیاناوی گلو ده جیناجی گو ده بیجه ده چمه کدره دا نزانم یعنی بساد بیجن در باس دبن وی داره شارکی چید با ده بیجه گاوا گا وسا آوات گوتنه ده بیجه گاوا اسکر تینه کشتنه بلیندار کی هست چه سر بلینداران میگه خواه یعنی تدی قهرمان کردان وقت بره دست خواهد پای خواه و میگه خواه لوی بلیندار خواهد خرابی بجه هلا ساغ ننم لی بلیندار کی دنه یکی مریه مزد که لی بلیندار کی دنه هست بجه لوی داره اول سیفدین شهید خستنه لی چقاراست امن زانم جبر کی حواله چلبیه بوی چاقه تبیرامن گوتن شهید کتیه پشتی دمک پر درش دنو تو پینجان دا حواله چلبیه و زیمار بیوان بوات لوی در یعنی امین نزانن براسی یعنی ام بیج کسن شهید کتیه نزانن
لێ وسا گوتن ینی شهادەتایی چێبیە وسا گوتم مامۆستا فەرزەندە هەبوو برێمان فەرزەندە هەبوو علادین هەبوون و شوا علادی گۆ شهید کرد حەمدوڵا کوڕێوی بوون بەشدار بوون و زانا و کیژان لێوی بوون ئەو نابێ کەچکاوی مجبیر بەکرد بڕاستی من شخصی وان زیدی لەبەر لۆقن تەماڵە خاڵە من و وان شوا نێزیە پێست ماترە ناوبەینەواندا تەدیبێ چاوی قۆنترا بوون چون بانا وان کرد لوی دەرێ وان هابێت سەر ڕێیا گوندێ مەش ڕێگە دەرباس بن وان شهید خەسە بوو یعنی بە سۆسرەتی مامۆستا دەولەتە تورک مەهۆبیتیاوی گەلێکی یعنی ئەری والله حیفه 27 مجدار 1978 پارتیا کارکرین کردستان اوا بوو گوندی فیسی در روزین پێشمەدە دەبێت چەند ساڵ هەفتەی هەشتاندا چێ بوون هەفتەی هەشتان بێژن تشتێکی وسایە مامۆستاڵوی دەرێ بڕاستی ئەو دیارێ ئەم دەبێژێت کەبرێ زارگێل هەم بەروی کەبرکیەیە درێژە ینی قەتیکە تەوانجا هەوای وزیخواش بوون ئیجالوی دەرێ بتانگ و تۆپێ خەدانە دیارێوی یانێ وەک وێنان ژمرا دەشینن کێوان هەرەمێوان عسکرê Tirkê girtiye lê derê lê cîkî dîrokiye wê kevrê zargê dibêje çiye deqrenos yani kevrê deqrenos wê mixare gelek mezin hene wan herêman pir xweş bû mala Eladî zî şfexanî wî yekê piçûk bû ana wek tedî parvetkir caran ew wênekî piçûk bû xanîkî pîrketan bû ser rêya deşta pîsê mamoste spirkê xweş bûm bi tevlîbûna te eger gotinê te tune bin em xatirce hevala bixwazin me saeta xwe zû da tijî kiriye مامۆستا براستی neyse saeta te derbas bê em bixwestin ki ewa li ser civaka we behsa olê kir ez î li dijî olênin bixwazî mamosta min xwend mixweste bim mala yanî ez pir bawerî da pir girêdayî bûm medreseyên Kurdan xwend ez camiya gundê me bixweda xwendin min heta kîtabê şerîetê xwendin ez mizgeftê dernetketim yanî fedayê vê îslamê bûm lê mamosta viya min gelek tiştînin mesela alimê îslamê pirê demê de heta îrozî li dijî tevgera azadî bi rastî ser û sebeb ew bû geh qurûjî çêbûn yanî yani çi pirsgirêk hebû digo bana dawa kafiran dawa Ermeniyanin yazî digo tu jin bûwarane bi vî hewaya reşkirin çêkirin ava civakê da û bi vî we mesela însankî wek mala Elî Mûşî bi rastî mamoste ez pêlava wî dim serserê xwe mêze ez li dijî vê olê mezî ew însan di xizmeta welatê xwe de gava got eger got dagirker got li Qendî lêxin got li Enqerê xin û lê hevalan li Enqerê xist eger li ku derê xwe gulû xin ew ê ge olê ji bo berjewendî milletê xwe ji bo netewa xwe ji bo pêşeroja zarokê xwe bîka ew ser serê min e ser çavê min e lê ew ê ge xwe bika kole ji Filistînê ji Qudsê û ji Ereban û ji vir de wê dara û pêşeroja me tarî bikin em nikarin wan ew mesela îro rewşa xuda parê dibînin cilûbergê hema çimkî van pêvajoyan gelek lêkolînê me hene mamoste li ser van pêvajoyan yani ew kurtasî çi mesela Hemas bi sernavê olê milletê Kurd top dika û xortê Kurdan digir ji çek û bergê Hemasê li wan dikin û gelek sloganan dabêjin te mêze hela di îro da mamoste rewşa ew kê mêzeke rewşa terîqetê Bakur yani terîqeta mala milletê xira kiriye hemî bûne terîqet li ser pişta vê gelê ji bo arman ji zarokê Kurdan bixapînin perwerdayê wan bi vîya we bikin ji rêxistinê ji netewa xwe dûr bixin van tiştan ji bo me hesas mamoste bi rastî em dixwazin ser vêya biskin e kurtasî vê meselekî bêjim dibêje mirûzkî diçe mala şêxanên xizmeta mala şêxê xwe dika istirî dibêje istirî yani tedî me istirî dibirandir ji bo baxçe Siriyan dibre buware germe tedî cilê germ zîl marûne cilê tenikin îja piştî istiriyan dibêjê ez ê li pişta kerê kim bibim mala şêxê xwe marifkî jî de tê dibêjê mativan istiriya şikêra dibê mala şêx ra dibêje ey mal neke te beda pişta xwe şikand te xweydan da ti dawî da vê xêra xwe dî ser pişta kerê yani bi kerê dibî ra dibû wan piştî istiriya ser pişta kerê danî dika dibêje wala rast e li ser pişta xwe dika xûn û xweydan dikeve nava hev û dû
و استریال سینما شیخ با يعني ازي يعني بو ممرودية شيخان ذكريا مزيارة وشاوام مراسي ما مستشفيات دواري ولدا بر حساس بو جبر بيات خوازم ملاتي كرد بريا هر تشكيل ولاتي فال بشاروجا قامزك بشاروجا ما تاريه ببيا ووارا اری ام د نوا روژن هنک تبله هفدانه yani dibe ku sürprizek jî çêbibe dibe ku xirabtir jî çêbibe ama her çi dibe bila bibe kevir li ji ciyê xwe bilive em zanin ku di dawiyê de wê tiştekî derkeve piştî van rewşan edî herhalde ji me re wê tiştekî derkeve ji ber ku ji vê rewşê xirabtir rewş tune yani çi bikin مامستا gelek spas dikim birasî belkî min dema te zîger bu cesaret te demin pêşme de jî her cara ku tu hatî vê dirê te em şopandine û her cara ku tu bixwazî hema wisa xeberekî ji min re bişîne were tevlî be li ser dilê te çi heye hema bêje مامستا مخوازی براسî bername te xurt bike mesela têkiliyê min bi rojavara gelek însanê me zanin heta beşdarê Çela TV wan zî dibin însanê me ji rêxistinê gelek em dixwazin eger YouTubeê wan hebe em karin têkiliyê wan bi te re çêkin bername zî xurt bo pêva yani milletê me daha tiştê xweş çêdibe bi zimanê Kurdî bi ser her mijarê hesas marû karê biafê از کارم بی وارد ابم عالی کار یعنی مثلا سر وز بوکه به سالان بوم وز بوکه بچه کم وز بوکه مزی براسی به اخلاقی از ناکه به مجار تیک توکان جی به اخلاقی به ناکه بنا به مجار وان خبر پیسته به ایرشه به اجانا بیجه مثلا ما مستا فرضنون هر کس بریخستنا پکی که وگری دای با لیجمرا ابیه باسه شر تفگر آزادی نکن یعنی او کاری خوانا دکن و بدل دادن جان خود خونا خود مال خود تشکی ثروت آوان وان جلو برگ وان او زیه تنن سر پشت وان او حبی چک وان ایجا عیبنون یعنی ام ایرش به تفگر آزادی بکن دنتوی ده همی ببین یک لی هبو دور خنا بکن نل سر چاپمانیا جبو راش کرنی یکی تیا خواه چکن پیویست حزب ما پارتی ما هبن تشتی ما هبن رنگ جدا هبن لی نه و معناه که ام ایرشیه که مزام دولت ترک بینم آموزه جهپ آکپ خونه هف دخون لگابا جبون نتوا قابل جبون همبر کرده همی یک الوست خواه یک داده هم دوی وارده هم گره امز یکیتی خواه چکن از هیوید کم حواله گه بین لسر مالپره حالا سر یوتیوبی و مالپره وسا پیروزا وک تیک توکان وک فیسبوک دا زیاده به اخلاقی نکرنه رز بگرجه آبا هیوی دکم نه راسته هوال سرحدوجی بانگ لهر کسی دکل من لمال خواه کردی باقفم tabi divê vêkêm neşopiyê em jî bidomînin kanalên wekê ême zêde bibin xwazî hemî hevalên me karibana dişûna Tirkî û Erebî de kanalê xwe hemî bixistina Kurdî û nûçeyên xwe şîroveyên xwe bi Kurdî bikirana baştir bû ji ber ku civaka ku em xîtabê wê dikin Kurdin we mecbûrin Kurdî xîtabê wan bikin yani li me naye yani anha divê saetê de ez rabim bi Tirkî xîtabê civaka xwe bikim ji xelkê re bibêjim günaydin efendim yani nexweş e li me naye em mecbûrin vegerin cewherê xwe em mecbûrin ji ber ku di ziman de dîrok veşartiye ruh veşartiye merov bi zimanê xwe zêdetir baştir hêsantir dikare dakeve nava dilê însanan baştir e ez dibêjim qey ke ku mala te ava here bî سرسرم سرچاویم سپاس که ما مثل جبوه و سرکفتن جبوه و تمام حوالا رازی کسی و نابینم لبر نویسا نابینم آنا سلاو رز جبوه همیم و شوات باش مامست gelek spas here bî hevan nû ji bo hemî hevala dibêjim her cara ku we xwestiye werin vê dirê şîrove bikin piştî bültena me piştî nûçe hema xeber bidin min werin vê dirê tişta dilê xwe de ji me re bibêjin ev kanala wê ye ew divê em bi vî mantiqî tevbigerin ez xatir ji we bixwazim bi hêviya rojên xwe şazad sibê belkî zehmet be weşanê bikim ez rêwî me nava rojê de eger ez bikaribim ji ber ku ez ber bi êvarê dereng dikevim rê eger ez bikaribim
çareyekî bibînim di nava rojê de tiştekî Amedê kim xweş dibe. Ez binêrim li gorî rewşî ye. Çirkin bikim bila bêdew be.